Dem baş, roj baş temaşevanê hêja. Îro em li gundê Panankêne, ev gund bi ser kulpê vegirê dayî, bi ser pasûr vegirê dayî, vê dera zozanin, zozanê pasûrê ne. û cihê gelek xweş parçeyek ji bihiştê ye. Hemû fêkiyên li Kurdistanê çê dibe, hema bê ji li vê derayê çê dibe. Gund ji yek malikê çêbîye. Dema şerê Rusyayê da Rûs da li vê dera kalikê Burhan Usta hatî li vê dera bi cih bîye û ji wê malê nêzî 20 malan çêbûne. Niha li vê dera her çiqas 8 mal hebin jî weke li pişt min jî xuya dike malê ku hatine hilweşandin û şewitandin jî hene. Di dema şer da, di not û sisiya da ev mal hemî hatine şewitandin û vê da wêran bîye. Piştî vegera gunda ev malê ku na hene, 8 malê ku hene hatine saskirin û niha li vê dera jiyan weke berê berdewam dike û gelek tiştên dinên ku em wera parvekin jî li vê dera hene, li vê dera ya taybet ew ku xwarinên gelek taybet çêdibin. Yek jê ew xwarin nanê bin agirê ku li herêmê dinê Kurdistanê jî hinek cûreyê wê hene, piştî ku me dest pê kir em ê wera parvekin ka xwarinik çawa ye û niha em mîvanê Burhan Usta ne. Burhan Usta jî bi xwe li Stenbolê, li bajarê dinên Tirkiyê, li Amedê hostatiya xwarin çêkirinê dike. Bi xwe aşpêj e, aşpêjekî ku ji dibistanê dibistan qedandî, dibistana aşpêjiyê qedandî, her wisa şagirta hîn dike û niha jî hatiye gundê xwe li vê dera îro ê bi me re xwarinê gundê xwe çê bike û em ê jî bi hev re van xwarina di fitarê da nîşanî we bidin û em ê bi hev re bixwin. Burhan Usta niha em werin em îro li gundê Panankêne, navê vî gund ji ku derê tê? Zbaverim bi Panank navkî bi Ermene. Navekî Ermenî ye. Derdorê gundê Panankê ji hemû nav bi navê Ermenin birasê. Mîna qez bidem Xarçûka, Beyrûtê, Eskarê, Van gotin hemû jî ew ê Ermenin. Ez wisa guman dikim vî nav jî bi navê Ermenin. Ji Ermenan maye. Ermenin maye watiye û wê jî behs kirê kir. Dema herba Ursa jî bapîrê me berê jî pir jorê vira rûniştine û bapîrê me hatiye vira û ew lî xwe gomkî çêkirî û şû da ênê jiyan ka nû vira dest pêkirine ava bûye û em jî vî gunda çêbûn, vî gunda mezûn bûn. Belê. Îronê bi me re çi parvekin, em ê çi xwarina çê bikin? Rastî xwarina me yekemîn bapîrê me sil çê dikirin. Em jî dema biçûçkiya xwe heyal me dihate berçavê me. Ji bo me nanka gelek bi navdar nanê binê agir. Em ê îro çêkin ji were û şû da jî bi tirşika goşt gora usula gundê me û tevî em ê birinca bi rihana hişk û tevî yek şîraneyî û tevî pirpirek salata pirpir em ê çêkin. Salata pirparkê. Salata pirparkê. Belê. Em ê yek û bi yek vana ka malzemê wa çine çawan e bi temaşevanê xwe re parve bikin. Belê. Burhan Usta em ê niha çi bikin malzemê me çine? Kaj me re bêje. Em ê nanê binê agirê me çêkin. Malzemê wê jî pîvaz, goştê bê hestî, rûnê malê û tevî kakil. Tevî kakilê guzê. Kakilê guzê. Kerem em dest pê bikin. Belê. Em ê ewlê deniz seragir Em ê agirê xwe. Em ê rûnê xwe bihelînin. Belê. Em ê ewlê rûnê malê berdin. û şû da ji bo rûnê malê ji bo neşewte em ê çeşkî bi rûnê av jî berdin. Vê demê Posta rûnê rûn divê merav bêjin, temaşevanê me re jî jê fêm bike. Rûnê malê tenê dema ku mirov dike tavê dişewite ne wisa? Belê, dişewite ji bo neşewte jî em çekin çêçik rûnê rond dikine. Rûnê rond kineke ji bo neşewte. Wê demê em re rûnê malê jî dirêj dibe û tama xweşî wê demê dide. Rûnê me heliye em ê bi dorê goştê bê hestî em ê bikin. Çêçik em ê sor bikin. O gerek ewlê
rune me û tava me gelek sor be. Dema me Evet. goş yok berda goşt av ber ne de nava xuda ji bo bigre gelek sor ber ya. Ji bo çi jî wê de me goşt ava xu ber nade tam nerm dibine Evet. hişk nave wekî lastik nave o em ji her daim yani bir kare demem profesyonel seraşbêjî ji bo em dixebitin o em vî ava çêtkin تو شاگرد خورا جو ساد بله ویجی ام شاگرد خراجی وی آوای ام نشانده ام شو da goşte xuçicek ek bu ام pivazı ve gora tera ve çıkası ve mi berdi av klas pivaz jara besse بس بله. اوانا پیواز گنده ونه ev vana pivazı günde mene Zeviye xu bosanê xu em her sal datînin nêzî heft sale malbatê me dîsa vegeran hatin gund û dîsa jî berê çi danîn çi dajotin dîsa jî wî karê xwe berdewam dikim rastî rengê pîvazê me çiçik eger vegeran ek bû û bes e zêde jî em pir zêde jî napîjin çima em ê bikin binê agir jî دوی دا جای بپیجه wêrê jî de pije ji bo gerek merû eyar ke eger pir zêde pije tam nexweş dibe ew dibe Yüzde پیجش خو پیواز Evet. ون دادو بده دا Hadi o bereci mesela avaki çetkirin te bir rağmen çiçek arjı dikirine ki. Jboy Evet. hev bigre ev kure emin nekine ne havcaya. آلمان ته حوجه ناکتو No بیجی no no ne havca ne lazım. مروف سدی سد زانه بیج کو جوی دری جبر چه گوش گوش دی برخی که وی دری Ebeli. پیواز باغچه یانه Bastı kakil گوز گوزه kakil. گوزه یم دو Ama. دارا گوزه دانه Beli. و راستی جی تنه خویش در وهاتیه Beli. Evji ava serhat yani. Beli. Hem xoya xuş çıktı abine ki. Ana jemi kakil tero bernde ki. Nava kakil adaşı çiçek mevij heye. چما موجود کنی Heri. Çandame de berede bapireme usa çekirne ekirne. O pivazo mevuz rastici tamka gelek hoş. لحفظ کنی وسا Beri. O em çanda mutfaqa Mezopotamya'da ma lekolin kir dinherin. Yani pivaz o şirinayı goştu feki gelek zeden nava hevde şuhlandırır. Kur'an usta naha melve dara dit mesela pivaz günde var ne sa Beli. Günde aydemeye, goşt aydemeye, kakil aydemeye, o hamut tane aydeme gündemene. جوی گنده Beli. اش خوش وی گنده از بار دکم باو کالی مج دماکو اف خوارن چه کرنه گوتن کا چیه مه هی هلا بین مال گوتی هی Beli. چه گوشت هی پیواز هی کاکلی هی، گوزه هی رون و ماله کت بین هی. بن دارا گوزه دانه و رون ماله جیش خو هی Beli. گوتی کام تشته کی وا بکن او ساخسنه بنه آگر و اف خوارن خوش چه بو Brastici züelde bapire xos minnettarım. Yani ez brastici yani jboy ve ez fikaret ki mezna beşim. Yani eğer vakte ve yani se merule kolim ke xwarni gelek cuda beri çekirne kirne. O ane ji em jboy rojava Türkiye jboy em dijin işte em bejin rojavay Avrupa em hintkin rojavay yani em hintkin evkin. O brastici demam ser çanda kudin herin çanda bapire yok em dinherin vi ali da bapire me gelek hort bu nevi alda ser xwarni çekirne da evkeda. O me bir kir em rojava Türkiye'de me brastici me bir kir me tişte wahni inkir vi alda me tişte xo bir kir o jboy gerek meru ene ser çanda xo ser aşpeşa xo ek bike. ناوک هستایی که جا آمده کلوی گنده خودی دایه تو چوی تو ترکیه جگریه تل دبستانی و خواند Beli. بحثا مطبقه دیاربکر و ویری مروف بک بده برهف تو چه فرقیه دبینی چه اوکی بهنه Brasti yani em Rojava Türkiye em dijin mutfak Anatolia'da em ledin herine gitken gora Erama Kürdistan'ı gelekse de cudati navdatine yani yeki
xwarin çekine yani gelek durve işte durve hevdin pır zedeye. Çima jibo belki sil nava hevdu une jibo sil ba hev bune o xwarine wanje me wan hinik tişta hinkiriye wan hinik tişta me hinkiriye sil yani me tişta hev hinkiriye rasti. Rivayet gus hayy. Evet. Çed bejid bejin ku ev mutfaqa Osmaniya ku dibejin pranij Mezopotamya Kurdistan çivede. Sadisset rastişi ava Mezopotamya o şuda ji mutfaqa Araba pır zede ketyenap. Osmaniya yek şbo yek millet nevye çanda kijan milleti xort te seraş peşi Destladar bunu kijan xwaru xoş bir gotij mira çekin. O pır zede ji ava Araba o tabi Mezopotamyan helalini evkirne. O şiraniye me taybeti jvederi. Beli şiraneye birine biryani me goşt. Tu ben çişi yani helalini gotine aydeme şukravan O çekiliye. edi mutfaqa Osmaniya. Beli. O amca kabul lakim rast yani es keski edi xadiye ve hena edi aşpeje mina ve hena. Nesa. Em xoy dert kevin edi xadiye ve hena ne be xadiye em ko ke bibinin. Em xoy dert kevin o bana binivistinin me bapire çava hinkir ve neviye meji zariye meji me hin bikin emeji vanra weki miras meji vanra behelim rasti. Temaşavan heja ev nane ku em dibêjin nane binê agir ev nane. Ev nan dayêj me amade kirî. Dayêj rastî navê dayê ye. Ku bi erebî jê re dibêjin walîde, Kurdî jî dayê ye. Dayêj me re behsa vê nanê bike ka çawa amade kiriye û niha em ê jê bipirsin. Dayê ev te çawa amade kiriye? Çawa hezir kiriye? Hevîrê xwe arê xwe derdixe mero bêjing dike. Erê. û hevîrê xwe dike parîkî maya davê navê û xwe Hevîr davê tirşkê dixine? erê hevîr tirşkê davê navê. Xuya xwe davê kê hevîrê xwe em dikin û hinkî dimîne ku ji bona evan girkê me ve bibin. Yani hinkî gere bimîne parîkî. Çekî bimîne ku ve bu rehet ve bu. Rehet ve bibe û em van tiştê xwe dikine navê qat bi qat davê ser hevû du 5 qat 4 qat 5 qat davê ser hevû du û em dikine binê agir. Binê agir û êdî keliya me kiliya xwe erê em meru din hêre yani Newsayê. careye xweş tê careye xweş Goştê xweş, nanê xweş. Erê. careye xweş Ê kerem kirin kanê çaw bikin. Ewa çekî bînem bikine navê. Evê jûr te mezin nekir çima? Van ev ya ew hakî pêvatê. Wênê jêr em ê bidin ser wê te jûra cihişt. En jûra cihişte. Belê. Weke resim çêbû ha. Yani yek mezin, sisê piçûk, êdin herî piçûk. Namê serê wê bigirin. Bona serê wê bêgirtin ji bona em karvin bikine nava ana em ê ew ha bavêjin binê yani nava. Ser agir. Agir he. Erê. Dekerim ki? Temaşevanê hêja ev xwarina me na ku wekî resim wekî tablo niha amade ye em ê bidin ser agir êdî li benda pijandina wê bimînin. Kerem kem bibin. Niha ew dema ku em ê nan têxin binê sêlê binê agir ew dem hatiye û niha wê dayê ji me re bêje we çi kir li vê dera serê sibê de we çawa kir vê dera? Me agir helkiriye ana binê wî sor biye
Emi menane xo çekir. O Merser vra agir dada ne sa? eme agir dada. Gelek zamanı kuveri sor bir. Çend Navak saat ferni bir. yani 5 saat 6 saat me agir helkir. Yani agir tedaya. Eri. Sor biye ana hazır biye. Emi nane xo bikine ve deri. Emi xaliye bavê ser pele guzi emi deynin. Eri. Emi nane xo deynin ser pele guzi. O emi xaliye disa pele guzi bavê seri. O emi xaliye bigirne seri. Evi bipije qadar nif saat yani saat ki naqade evi bipije emi derx. Ey baş. Emi bini agir. Tekerim ke musabkın. Menane xune qatqati hani dani bine agir u me pele guza dani binevi seri uji me pele guza dani ser u disa me agir dani ser. Temaşevan heja ev seremoniya mirov ancak dikare di mutfaqa kurda da min rastiji xwarineke gelek balkeş xwarineke gelek ez bawer dikim lezzet avêjî ew xas balkeşe niha piçekî mirov dixwaze bide berhev. Burhan Usta, li heremê dinê Kurdistanê ji wekî viyan xwarin hene ne wisa? Belê yani bawerim herema serhadê ji bo pasûr çiçik jî nêzî herema pasûrê serhadê xwarinê wekî rastî ji min sedî sed wekî vê teknîka çêkirin qen nedî. Yani ji bo mişê vê teknîka hana min tenê wihed viradê. Sedî sed xwezayî ye. Belê sedî sed xwezayî ye û pêştir tu akî menûn karevîne. Yani vê karê hene min dibin. Li Dêrsimê zerefet jê re dibên. Zarafet e belê. Li şibe viyan ne var? Çûçik durve viye rastî û dîsa ji papîrê me durve wî xwarin çêtkin yani bi herema Dêrsimê em bêjin serhatê Varto Gimgimê Li Semsûrê jî tiştekî wisa hebû. Wek loxmê xizir dibêjin. Belê. Wek xwarineke pîroz tê hesibandin. Belê. Lê rastî jî ev xwarin pîroz nebe ma kîjan xwarinê pîroz be? Rastî jî pîroz e. Pîroz e yani. Belê. O zerafet ez bawerim serbiçanda Qizilbaşiyê xwarin ka ustekê ji bo belabiye kederê Qizilbaş jiyana berdam kirine xwarina wan jî bi çanda wan jî wan raviye. Ez bawerim bapîrê me jî em hetanî 800 sal berê em dikarin herin o ji bo me jî mesela divên bapîrê me wekî hatine İranê hatine. Ya ecemtî an jî ya jî Qizilbaşî ezim heye. Dibe ku tê de hebe. Çima xwarinam dinêrin û hinek tişta dinêrin serwî heremê tiştê durve hevdin gelek sêde. Wî alî de em di fikrin carcarnan din bapîrê min belkî wî alî de Niha fitar jî nêzik dibe lazim em destê xwe zû bigirin. Tamam mı? Temaşevanê hêja fitar jî nêzik dibe divê em destê xwe hewkî zû bigirin. Xwedê Teala rojiya ve hemiya meqbûl bike û hemî ometa Mihemed niha ji bo fitarê lazim e em xwarinê xwe nêdî jî çêkin kerem ke em zû bikin. Niha dema tirşikê menanê xwe kir binê agir û êdî em ê tirşika xwe bidin ser dema me jî her ku diçe dereng dibe fitar nêzik dibe ji bo wê kekê Burhan hewkî lez û bez kamê çi tê xinaviyan. Em ê tirşika bi goşta bi havînê usûla bapîrê xwe em ê ji were tirşikî çêkim rastî goştê bi hestê û tenê hestê û tevî bez ez dişxulînim. O şuara isot, palican, fırıngiv, sir, o tevi baharat jibrastı baharat isota reş, xoy, sir, o tevi catri ji saydemeye derdoreme hamu catri brastı. Emji nava xwane xuda catri ji dişxulînin. Niha amedî ku bibihîzin catri li vê dereye wê li vê dere rojê erebekê em nebe mixwedê. Catri ki gelek baş li vê dereye. Ê baş e. Kerem kem dest pêkir. Em
Kuşkana xwe bidin serê. Em kuşxana xwe datinin ser. Yok. Em ê bi goştê xwe evlî sor bû rûnê kuşxana me de. Serê. Em goştê hestê û hemû tevlî hev berdin nava kuşxanê. Bezê xwe germera berê sor nekirana. Na em ê viya şuda deynin ser tirşka xwe bi hêdî hêdî xwe bikişîne. Bihelin ser da bihele. Belê. Vê ser de bihele. O hestiyê xwe jî davin, hestî jî bêgoştin. Ev jî temka rastî cuda dide Tirşkê. tirşkê. Ve viya hêdî dî sor ve opşuda em ê balîcan îsotê xwe, opşuda balîcanê xwe. O ji bo derdorê kuşxana me jî ji bo reş nebe min berê me mîntaq pêda. Mîntaq tê da yani. Belê. Goştê me jî hêdî hêdî Tamam mı? dibe opşuda em ê Sot yok tekne. îsotê xwe bavên. Çima îsotê xwe em davin? Ji bo îsot jî çiçik derengît bije. Herî. Ewlî em îsotê xwe davin. İsotê xwe em ê çiçik hebra sor Piçekî bikin. bikujin. Belê. Piçekî mir û pişta me. Balcanê xwe tekne berê. Yoksa. Belê. O davî ji em ê firingî xwe bavnêkî. Balcanê xwe bîn. Em berên balîcanê xwe jî berdin ser. Ez tirşkê de çiçik balîcan ez zêde hes dikim rastî. Ji bo wî ez zêde balîcan jî davmekî. Tamam. Balîcanê me jî çî xwe kişande û em ser da firingî xwe jî berdidin. Hop şu da jî bezê xwe jî datinin ser. Ez hemû xwarinê xwe gem bi sîr çêtkim rastî. Tirşkê da sîr gerek lêtî. Belê. Hop şu da xwe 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 jî bi sever dikin. pişkî jî Sota reş. Datiye teze. belê. O pişkî jî ava germ jem ser ber Bera serdin. bera ser didin. Zêde jî ber nadim rastî. Bıçağı ev boş horbe. Belê. Ser texni. Ew qas bes e têra xwe. Gera bi ser nekeve. Na. Binî ji bo ne Binî zerkan negre, ne nasa? şewte negre. Dîsa gimgimê xwe danin cî Niha tirşka xwe jî me da ser, tirşka me dikele. Tenê ma pirpara me û em ê selata pirparê jî çêkin, êdî xwarina me û fitara me amade ye. Nanê binê agir amade ye, niha keliya ye. Dayê wisa dibêje ka em wiyan ji binê agir derxin çawa çêbiye. Temaşevanê hêja car cara dibêjin mucize ya mucize ev nanê binê agirê ev nan niha amadeyê mirov ji bîna wî rastî jî nikarin xwe bigire ku ne rojî bûna niha nîvê viyan jî nemabû. Tirşika me jî li ber kelandinê ye niha em ê nanê xwe bon ser sifrê amade kin ji bo fitarê û em ê werin tirşika xwe jî bigirin û bibin. Xwarina me ya dawî ye xwarina pirparê yan jî em bêjin seleteya pirparê. Pirpar ku hemû mala Kurda, hemû malên Kurda şên dike. Xwe bi xwe hêşin dibe, di her derkê de hêşin dibe. Aslında gundî pir jî hez nakin. Ji ber ku di ber firingiyê da, di ber xiyarê da hêşin tê nahê li wana nefes bistîne. û wisa jê dikin. Ew qas zêde çê dibe ku car caran didin sewalê xwe didin heywanê xwe jî. Lê ev xwarin destê bajariya nakeve. Bajarî bi pera jî nikarin viyan bîne ji ber ku ewa di sere da hêşin dibe, ewa ku tama wê ne wek tama pirparê ye û wiyan dixwin
li vê dera we ku dibîn her tiş xwezayî ev jî bi destê xwe Burhan Usta çûye ji nava baxçe berhev kiriye û aniye navê ji me re behsa seleteya pirparê bike kerem ki ka em ê çi têxine çawa çêkin Bire pirpara me fırıngı o kakilê guza kakilê guza ava hinara û rûnê zeytîna. Vana me tevlî hevkin û salata me jî salatka pir hete 2 daqiqada me kare bir hete jî hezir ke rastê û ji bo havîn vû rastê me got bila tişkî sivik pê jî ji bo fetarê jî û me tişkî wakî fikriya berdirê me hemû derî hema tije bû me çû destê xwe top kir anî. em nihal Kurdistanê ne li gundekî Kurdistanê ne em vê xweşiyê bi temaşevanê xwe re parve dikin. Bila ji werin serçavê me bila mêvanê Bila kerem me ku em jî rojekê. pirpirê me ji bo wan jî topkin bidin wan. Belê. û Kerem em hêdê edit awakî dikin du sê perçe erê em kokê wa jêjê dikin. na koka ji bo cihanê nehewce. Lê niha ew jî Em gişt kêrê jî qe naşuxlînin bi desta ew kitken. ji bo ku vîtamînê wê winda nebe. Hûn da nevin o tevî ji bo reş nebe. Erê. Bes. Na me Hinekî dî şekil. belê belê. Diya min wan evan heş dikir wekî guliya duhûnan Belê. havînê zivistanê jî ew heş dixwarin. Nihayê dî pir çê nabe lê dîsa jî hinek mal çê dikin. Ji havînê heş dikin. Ez ê şu ama fırıngıya xuşê ez ê mezin hûr bikim. Ji bevkê bûrim. Belê spas dikim. Text bigirim. Em hêdik awakî bi davên ser Erê. ji bo zêde ava zû berne de em ê çiçik gir hûrkin. Erê. Dama hûrkirinê gerek merû kêrê rast bigire. Erê. Dama rast negire dikare destê xwe jê bijêke. û şûla jê Kakilê guza. kakilê guza salateke pir hete merû dikare her dem mala xwe çêke tere we xwes besse û em piçikî Ku pîvaz û xiyar jî tê bûna dibû seleta gawur daxê. belê Hema. heman nêzê ev dibin. Erê. Ew jî Xwe- kakilê guzê dikin. Belê em xweya xwe ji dabinêke lîmon nehewce zê lîmon ez ê nabim çima ava hinara ji bo ew ke Ew hinar jî tirşiyê şey dikiye. belê her dem merû dikare çêke. Erê. Gelek rahat. Salata me jî Salata hezir me bû. Belê seleta hazir e. Temaşevanê hêja îro xwarinê me hemû amade ne. Seleteya me amade ye, nanê me amade ye, tirşika me amade ye û em li benda fitarê ne. Em li benda mele ne. Lê bi qasî ku em dizanin li vê gundî mele tune ye ji pasûrê hinek kes telefon dikin divê kerem kin mele li vê dera bandayê hûn jî bixwin. Hindik mayê telefona me were ku em dest bi fitarê bikin. Hema niha em ê herin tişka xwe jî bînin êdî her tişt amade ye. Em li benda telefonê ku ji me re telefon were fitar amade ye. Telefon jî hat. Fitar tamam e. Afiyet ver und karın bu kol. Kerem kin. Kerem kin dest pê kin. Belê min nane xurkin. Nanê xwe jê kin. Kerem kin. Evi bir de, ana evi bir de. İki var yani. Temaşevan êja îro em li gundê Panankê bûn. Em mîvanê dayê bûn, mîvanê Burhan Usta bûn, mîvanê kekê Ahmed bûn. Li vê dera me gelek xwarinê xweş amade kirin. Mala we avan ku deriyê xwe ji me re vekir û ev sofreya xweş bi me re par vekir. Heta bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de. Kerem kin. Nêşî can ve. Afiyet be.
باش